Sinem Berxim gulê te Sinem Her se jebra razîne Her se jebra razîne Dilê min xemşê te ne Dilê min xemşê te ne Keçi xulamê te me Dala ez kolê te me Ayno dilo, ayno dilo dilkamın Agır berda malamın Şevtan goşe canımın Ayno dilo, ayno dilo dilkamın Agır berda malamın Şevtan goşe canımın. Adı kamın Agır berdam alamın Şevtan goşe canımın. Aynadıla, aynadıla dilkamın Agır berdam alamın Şevtan goşe canımın. Aynadıla, aynadıla dilkamın Agır berdam alamın Şevtan goşe canımın. Ser ekranên TRT Kurdiyê silav û rêz bînerên ezîz û hêja wan bi xêr hatin bernameya dawiya heftê. Sibeha we, roja we, dawiya hefta bi xêr û xweşî, bi şahî û coşî be. Ji xwe em ji bo dawiya hefta we xweştir û baştir derbas be pêşberên we ne. Weke her car em ê pêşiyê spasiya xwe orkestra xwe hêja bikin. Stranbêj Muhammed Ridvan Irga. Mamoste deng û dilê te sax be, maliya va sihet xweş. Û muzîkjenê me Alî Ekber Ergün, Sayim Erten, mala we ava, dest û dilê we sax be, hûn her bijîn. Belê bînayên ezîz, di vî bernameyê de her hefte em li ser rengên jiyanê, li ser mijareke di nav jiyana me de disekinin. Mijara me îro yê li ser tenduristiya dil û nexweşiyê dil be. Ev nexweşî çawa çêdibin, sedemê wî çi ye, nojdariya wî çawa çêdibe, her wiha nîşaneyên wî nexweşiyê çi ye? Gelek pirsên me heye. Em ê bipirsin Profesor Doktor Birêz Veysî Akpolat yê me re bi berfirehî bibersivîne. Bi destûriya we ez ê niha bizvirim mamosteyê xwe. Ez ê bêjim mamoste tu bi xêr hatî. Ev xêrê de bin înşallah. Baş in înşallah mamoste. Çok şükür. Keyf halê we baş e mamoste? Şükürdar in. Ay mala we Jî ava. baş in înşallah. Gelek baş in mamoste. Bi hatina we em baştir bûn. Mala we ava. Mamoste em bi kurtasî we nas bikin. Belê ez di Zanîngeha Dîcleyê de Fakulteyê Tibê de Belê. dixebitim. Sala notun notî de hezar û notî de ez mezûn bûme ji tibê. Ji wî alî 26 sal e 36 biborîne. 36 sal em We zanîngeh qeda. em di vî ewkê de ne, di vî meslegê de ne. Belê. Em heyana ewk dikin. Xanima min jî ew jî di fakulteya me de dîsa ew jî Ew jî mamoste doktor ye. e, mamoste belê. Ew jî du hevsabiyê me hene. Yek ji wan doktor e, yek jî beseme û zimanî ye. Belê. Em wisa ewkê xwe dewam dikin, berdewam dikin. Mamoste te qala Qala hevjîn, baqo. belê te qala hevjîna xwe kir, îro jî heştê Adarê em roja Belê. jinan jî pîroz bikin, kerem kin. Roja jinayê dinyayê cîhanê, Hemû, belê. roja wan em pîroz dikin. Qîza min jî îro hatiye dinyayê, em hatibina bû wî jî. Îro rojbûna wî ye jî. Rojbûna ê Îrem jî, Belê, keça min. Xwedê emreke dirêj bide mamoste. Mala we ava, ez rojbûna wî jî Avatir be. pîroz dikim. Saya we. Navê wî çi ye mamoste? Îrem. Li vir em silavê xwe Îrem re dişinin û rojbûna wî jî pîroz dikin. Mala we ava. İnşallah em îro. Sohbeteke xweş bikin ji temaşevanê me yê hêja re. Em silav û rêz xwe ji ciwanan dişînin. Bi serê sibe ew kê Remezanê. Belê. Ji bo ji xwe ji bo Remezanê tenduristiya dil jî gelek girîng e. Em ê wan li ser wî jî mamoste. Belê. Û li ser vî mijarê hevalê me veterek amade kirine. Em pêşî vetera xwe temaşe bikin mamoste, paşê dest bi mijara xwe bikin. Kerem kin. Belê. Belê bînerên ezîz niha yê vetera me were li ser ekranê we. Piş veterê em ê dîza li gel hev bin. Kerem kin. Tevî şîroveyên mêvanên pispor bi bernameya Dawiya Heftê wê bên ser ekrana we. Dawiya Heftê dest pê dike. Dubare silav û rêz bînerên ezîz, em ê îro li ser tenduristiya dil û nexweşiya dil biaxivin. Ger hûn jî dixwazin li ser vê mijarê pirsê xwe ji me re bibêjin, dikarin bi rêya WhatsAppê me re mesaj û peyamên xwe bişînin. Em numara WhatsAppa xwe bêjin we, 0506 657 53 62. Ez dîsa dubare bikim, 0506 657 53 62. Em benda mesaj û peyamê we ne. Ger hûn jî amade bin em dest bi mijara xwe dikin. Mamoste em dîsa dubare bêjin hûn bi xêr hatin. Ava. Mamoste ji bo tenduristiya mirov Hemû lebat girîng in. Li bi taybetî em bêjin tenduristiya dil çima girîng e ji bo mirovan? Çima girîng e? Ev wextê ku ev di vî aliyê de êkê dixebitin, di vî aliyê de êkê xwe danîne orteyê, nexweşîna dil û damaran li ser seranserê cîhanê pêş girtiye. Rêza yeka min digire. Rêza yeka min ew e. Li ser yani encamê wî. Encamê belê. Ji bo yani encamê mirin. Em wisa bêjin. Her sal nêzîkê 18 milyon însan di vî ewkî de cana xwe dide. Bi vî nexweşînê. Çima em zêde bûye? Çima gelo ev vî tiştê hatiye ew kirin? Gele wan mesela gele guharin bizanibin ku ji bona ku em pêşiya wî bigirin. Em dinêrin roj be roj ew kê me bê hereketî ketiye nava jiyana me. Laşê me. Jiyana me tev bê hereketî çêbiye. O dest pê kiriye ev jî bandorekî li ser damar û li ser dilê me çêdike. Bandora bandora neyînî. Belê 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 belê. O Ev kêmbûna çêlakiya fîzîkî jî pir muhîm e. Ji me em ê wî jî înşallah xeber din. Û ev xelevbûn wextê ku fîzîkî kêmbûn dibe, hereket kêm dibe, xelevbûn zêde dibe. Laşê me rûnî alî rûnî de digire ser xwe xelevbûn. Ev em dibêjin obezîte. Meselekî mezin e ew jî. Yanî ew bandorekî neyînî dide ser dil. Ew jî axirtkî û xerabûn dike ser dil. Belê. Îşê giran dike, daha zêde dike. Dîsa meselekî din e wextê ku ev xelevbûn çêbû înca ew kê me zêde dibe, zexta me, tansiyona me. Tansiyon, zext zêde. Belê, ew jî zêde dibe. Wextê ku tansiyon zêde em dibêjin hîpertansiyon. Belê. Ew jî ser dîsa dilê me dîsa ew kê heye, tesîra wê, tesîra wê xerab heye. Ew jî xera dike, tansiyon jî îşê wî giran dike. Barê wî giran dike, em wisa bêjin. Belê belê em dibêjin îş bi fizîkî wisa dibêjin ama bar. Bar. Tişkî pir baş bû bar. Şekir em dibêjin metabolîk sendrom. Ev vana tev ev bê hereketiyê. Belê. Bê hereketî û me qaskî berê got obezîte, hîpertansiyon û şekir metabolîk sendrom tev ser dil û ser damaran xerab tesîra wan heye. Em ê çawa bikin û gele van tişta gele em bizanibin ku gora van hereket bikin. Kaskî berê ve tera ve jî ve pir xweş çêkiriye. Destê tar be inşallah. Yanî di vî meselê de gele meriv van tişta bizane ku meriv ber bigire. Yoksa îşê me pir zor e. Sadê 18 milyon, 19 milyon nêzî 19 milyon însan jiyana xwe dide. Hejmareke gelek zêde salê nêzika 20 milyon em bijî roj bi roj jî zêdetir dibe mamoste. Sala 2030 de 23 milyon însan ew jiyana xwe bide. Hejmar zêde be. Dil û damar. Mamoste nav nexweşiyê dinê de eva hejmar hemama tê sedî sî. Belê belê pir pir zêde yaş çika ew kê me zêde dibe ew ka rîsk zêde dibin. Belê. Nexweş heftê salî daha jî zêde dibe. Tansiyon jî tabî em me qaskî berê ev tesîra ku li ser vî tiştê heye ser vî nexweşînê me behsa wan em ê bikin înşallah. Tev tê bi hev re Vî meseleyê dixe ortê. Dixe ber dixe ber me û em jî ber çava tê ber çava tê ber çava û nexweşê me jî çiqas diçe zêde dibin. Bê hereketî. Obezîte, hîpertansiyon, damar tev dikevin ber hev. Xwarin vexwarina em bêjin ne tendurist, ew jî bandora wî heye? Belê, belê ew jî pir ew kê hene. Em ê hêdî hêdî ji rojê jî behs bikin. Belê. Pekî em bixwazê hêdî hêdî em ew bikin, siniflandirma wan bikin. Kerem kin, kerem kin. Em wan jî bikin. Kerem kin. Ez ji notê xwe jî hinkî feyde bikim. Misaade we hebe. Estağfurullah. Weka ku gotina te mesela kîja gelo nexweşîn ew ku dibin em gele fîzyolojiya kalbê jî binêrin. Dilê jî binêrin. Çi îşê dike? Çi feyda wî heye ji me re? Mamosta pirsa min ê di rêzê de ew bû min te yanî ma min qet nepirsî te bersiva belê belê belê. Bi sira belê yanî lebatekî çawa ye wezîfeyê wî çi ne? Evet Xwedê Teala xulq kiriye ne ji bûna feyda wî tune be. Gere feyda wî îlla ke be hem jî en önemlî feyda. Yek ji ko mêjiyê me ye, yek jî qelbê însanê ku wextê ku tê guharkirin kîja organê wan qîmetlî ne tev qîmetlî ne. Feqet dil herî girîng em bêjin. Girîng. Dil jî ji wan yekî ye. Dil jî ji wan yekî ye. Çi îşê dike? Me kaskê ve tirê de kask bê jî behsa wê hate kirin. Oksîjen û xwarin em dixwin. Çawa ku laşê me îhtiyaca wî ji xwarinê re heye ya hucreyê me ê ku endama me de laşê me de hene nava em dibêjin sîstema. Ew organ tev ji hucre hatine çêkirin îhtiyaca wan jî heye. Gele van oksîjen û van teama ew ku em xwarine gele ew bigihîje wan. Eger negihîjin ew jî bimirin. Em nava rojiyê de ne em wextê nan naxwin çawa dibin êvarê? Hişê me diçe. Em sist dibin. Belê mamoste. Em dikarin cihê xwe rabin. Belê belê aynî wisa hucreyê me jî Ustad Bediüzzaman dibe kurewête hemra xweş kelîmekê xweş e wisa xweşa min diçe. Hucreyê me ew jî îhtiyaca wan di vî ewkê de heye. Ê pekî ev tişt ew ê çawa bigihîje wan? Gele bi rêkî, bi bi îstasyonakî, bi erebekî, bi tişkî çawa diçe bi wan? Ev jî bi xweyn gele bi xwînê diçe alî wan de dewrdayîma xweynê gele çêbe. Ev dewrdayîna xweynê wexto ku çêbe pompekê îhtiyaca wî heye. Ev pompe jî di laşê me de qelb dil e, e qelb e. Dil vî meselê de pir cîkî muhîm e yekî ji bûna jiyana meriv re. Ev gele her hucre gele ew oksîjena xwe û ew xwarina xwe gele bigire. Wextê ku negire ji xwe mirina wî jiyana wî mecbûrî ye. Ew wextê ku em dibêjin metabolîzma di wir de wextê ku ev xwarina xwe girt, oksîjena xwe girt ji wî metabolîzmayê înca tiştê xerab tê çêkirin. Ew jî gere ji wira were avêtin. Vî tiştê jî dije xwe çêkir. Dil dike. Dîsa dil dike. Em dilê xwe bi ewkî bi anatomî, bi fîzyolojî dikin çar ode. Belê. Oda jorê, oda xwarê. Di hev li jorê ne, di hev xwarê ne. Di hev wextê ku ev çar ode û wextê ku meriv dilê xwe di orta de jî dîwarkî me hene. Belê. Tabî bi goşt. Belê. Navê wî de diwarkî jî hene. Ew jî dike milê çepê û milê rastê. Qelbê dilê rast û dilê çep. Gelo ev ya çi dike? Em dibêjin dewrdayîma mezin û dewrdayîma piçûk. Belê. Yek diçe wextê ku pompa ê ji Ya mezin dewrdayîmê diçe dibe ku derê ya piçûk dibe ku derê. Ha ev ya pir muhîm e gele însanê me welatiyê me gele vî tiştê pir fehm bikin ku pir muhîm e. Wextê ku alî rastê dilê rastê wextê ku ew pompa wextê ku dilê rastê ew dibe dixebite xweyna qirêj tê de karbondîoksît û ew me goya metabolîzma Tiştê qirêj tê şikirin. Wan gele bibe organê paqijkirin. Yek ji wan kezeba reş e. Kezeba reş. Ê ku karbondîoksît û oksîjen jî degîştoxuşa wan çêdibe ew jî kezeba spî ye. Pişik e. E pişik e em dibêjin. Rast e. Em nava xwe de kezeba spî jî dibêjin. Pişik e. Xal pişik e belê. Diçe wira ew nava xwe de oksîjena dervayê Çiko nefes girtin û avêtin de niyeta me ew e. Oksîjenê bigirin, karbondîoksit bavêjin. Rast. Ew xweyîn dikeve nava wextê ku weka gotina te nav pişikê çawa dike oksîjena xwe ber digire karbondîoksîdê ber dide. Ev ya ji rehm û kerema xwe de ye. Çawa dibe ev tiştê ser em dibêjin erîtrosît ser wan hemoglobîn heye ew molekula ku pir muhîm e oksîjena ew kî ji oksîjena re fazle ye ji karbondîoksîd re eleqa wî fazle tine. Wî dihêle li kê der fazle be oksîjen. Belê ew kê wî dewridawî me wisa çêdibe. Paqij bû înce ew xweyna paqij tê alî hêla. Milê rastê. Dilê rast. Alî me got di odeyî hene. Belê belê. Ya ya pijê mezinê piçûk. Em dibêjin qarincik, qulakçik Tirkî, ventrikül dibêjin. Kîja kelîme xweşa welatiyê me bira wisa bikarînin. Ew terafa me înca milê çepê jî xweyna paqij. Em dibêjin dewrdaîma mezin. Belê. Ew jî înca wextê ku pompe davêje deqê de 70 80 mîlîlîtr. Belê. Deqê de ne saniyê de. Saniyê de. Her avêtinê de ez wisa bêjim. Belê her avêtinê Her avêtin. 70 80 mîlîlître. Normal insanekî êdî ew bûye cîhan bûye mezin bûye. Gihîştî em bêjin. Deqê de 70 80 avêtina wî normal. Normal. Em qebûl dikin. Sebî daha fazla ne. Hîn zêde ne. Daha zêde ye avêtina wî. Avêtina dil. Mamoste emir çiqas dirêj dibe mezin dibe û dikeve ew hejmar. Ew hejmar çawa dikeve carna bi nexweşîna dikeve û ê sporciya jî fîzyolojîk em dibêjin dikeve çunku îhtiyaca wan fazla ye. Ê ji xwe wextê ku emir zêde be îhtiyac kêm dibe ya ji bûna ew jî hinkî gelek bikeve. Fakat nekeve jî normal e çunku îhtiyac ji xwe sabît e. Pir fazla wextê ku sporcî Pir dixebitin, îhtiyaca wan zêde dibe, ew kê xwe zêde dike, şixulandina xwe, Belê. avêtina xwe. Xwîn jê re zêde hewce ye. Em jî dibêjin ki ew fîzyolojîk e. Belê. Belê. Ew ya me, em me vana te fîzyolojîk a behs Belê. dikin. Ê xwîn pompe bû, me got di sa, da avêtina da heftê, heştê mîlîlîtr davêje, Saniyê de. deqê de pênc, pênc nîv lîtr, lître. Ji xwe laşê me de ew xwe heye. Demekî di Hemû dewr daîm dike mamosta deqê de pompe tev xwe nidavêje. Belê. Deqekî de. Ew qe ku muhîm ew kêwî heye. Ê me xaskî berê go me go eger ev oksîjenê nekişîne hücre ew nebe çünkü mêjiyê me hücra mêjiyê me em ji wan re dibêjin nöron. Belê. Wana tehemula wan 5 deqe. Eger oksîjen neçe wira 5 deqe şûnda 5 deqe şûnda dimirin. Xwedê Teala wextê xwe kiribe ê hücre nörona ciyê wan ê nû nayê çêkirin. Vücuda me de êdinê tev ciyê wan ê nû tê çêkirin. Ew hücre dinê çê dibin lê hema nöron çê nabin. Ê ev mêjiyê me nayê çêkirin. Ji bûna wî ew 5 deqe pir muhîm e. Wextê ku qelb disekine, dil disekine, em dibêjin gele em müdahale bikin, kaskê berê ve tirê de em ê çawa bikin, çima gele müdahale zor e, ji sebeb sebebê wî viya ye. 5 deqe me. Gele ew 5 deqe de ji bûna ku ew hücra mêjiyê me nemirin, nöron em dibêjin wan re, gele em xweyînê jê re bipişin. Em ê êdî bi makîna dişînin, bi desta em destê xwe em Belê masaj ew masaja dil heye. Behsa wan bikin. Em ê qala wan jî bikin. İnşallah. Gele em bişînin. Mesela me ev e. Ê li wira ew oksîjen îhtiyaca wî gele bide ew kirin, der ew nekin û gele ew em dibêjin glukoz û êdinê xwarina ji gele bive jê re ji bona metabolîzma hucreya. Vücuda me benda vî dewr daîmê ye. Wextê neçû hucra dinê ew çav ve ew jî belkî ne 5 deqe be 20 deqe 30 deqe gora hucra ew ke wî zorbûna wî dimire ew hücre jî ew were mirin. Înca qelb jî aynî ye. Qelb jî ew jî laşkî ye, ji laşê me de ew jî organekî ye. Organê tabî pir muhîm e. Ew jî gele jê re oksîjen here, ew jî gele jê re ew me got glîkoz e, besîn gele hed. Nîtrik oksît e. Nîtrik oksît jî tu pir behsa wî dikî em ê ji wî jî înşallah. Vana muhîm mesele ne. Vana gele ji here ji Dil jî, gele dil jî ji wan feyde bimîne. Em dibêjin dolaşma dil yanî ew jî gele bi xweyn were ew kirin. Ew jî têr be. Tabî, tabî gele ew jî têr be. Têra xwe gele ew jî ji oksîjenê, ji glîkozê feyde bibîne. Wextê nebîne înca em behsa wan. Mamoste em gotina min birî biborin. Yanî dibê hemû lebat ji bo meriv bijî girîng e. Lê belê ji bo lebaşî bijîn Qelb girîng e. Pir girîng e. Yanî ew lebatê din jî giş girêdayî wî ne, ew nebe. Bi hev dûra Fonksiyona yê dinê gelek û xirab dibe em wisa bêjin. Belê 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 belê. Mamosta em zêde te newestîn bira hevalê me stranek bibêjin paşê em ê derbasê pirsê xwe yê dinê bikin. Kerem kin. Ser çav. çavê te me Heyrana dilê te me Biriya kenê te me Her dem berda te me. Hepsa çavê te me Heyrana dilê te me Biriya kenê te me Her dem benda te me Mere Ez li ya te me Her dem benda te me Dilê zerê te me Hûrka ez ya te me Were Ez li ya te me Her dem benda te me Dilê zerê te me Keçkê ez ya te me Were. Dilêm li bîriya te, çavêm li rêya te, can bê hesretê ye, bê sebriya te me mire. Dilêm li bîriya te, çavêm li rêya te, can bê hesretê ye, bê sebriya te me mire. Ez li ya te me, her dem benda te me, dilê serê te me, lawko ez ya te me were. Hêlîna dilêm tu yî, jiyana rihêm tu yî, kenê rûyêm tu yî, kanê dilê ku yî were. Ez li ya te me, her dem benda te me, dilê zerê te me, keçkê ez ya te me were. Evîna dilêm tu yî, jiyana rihêm tu yî, kenê rûyêm tu yî, kanê dilê ku yî were. Ey saet xweş deng li dinê ve înşallah. Mamoste te behsa girîngiya dil kir. Belê. Lê belê ev rojê me de em dine van demên dawî ev nexweşî zêde dibin berbela dibe wek şewbê. Belê. Ev sedemê van çi ne yek jî herî zêde kîjan salê de û nexweşiyê dil dertên nav însanan de. Belê. Em hêdî hêdî siniflavandirma wan jî biguharînin. Beş bi beş. Beş bi beş em hêdî hêdî çunku wextê ku me behsa ew ke fîzyolojiya wî kir me got em digarin kar çar ode çêkin. Tenê koşkî tenê ew nîne. Pir kompleks e. Belê. Nava wî de qapaqçik hene. Qapax hene û em jê re dibêjin damarê ev jûbina ew jî îhtiyaca wî heye ew damar jê re jî jûbina ew kê wî îhtiyaca Boy têr be. Têr be. Ew dibin xweyn dibin ew damar pir muhîm in jê re ew damar hene. Em dinêrin nava van ewka de nexweşîna wî tenê em nikarin bêjin nexweşîna dil tenê hevkî ye. Belê. Her cî gora wî nexweşîna wî her bolima wî, Belê. her aliya wî nexweşîna wî farqlî ye. Em ê hêdî hêdî li ser van hêdî hêdî Kerem kin mamoste. Müsaade we hebe. Estağfurullah. Me got xweyn gele cûbûna jiyana wî jî lazim e ku ew hem oksîjena wî hem jî ev xwarina wî jê re bivin. Ew navê wan damar em ji bo ran dibêjin koroner. Kroner. Koroner damar. Ev damar wextê ku xerab dibin carna em ê hêdî hêdî sebeba wan jî bêjin em ji wan nexweşîna dibêjin nexweşînê koroner ê dil. Yek ji wan ew e. Em ê sebeba wan hêdî hêdî vekin. Ê dinê hîpertansiyon, tansiyona bilind, wext rexta zexta bilind. Ew jî girêdayî dil e. Ew jî ser dil nexweşînê çêdike. Baxliyê wî nexweşîna dil hene. Ew jî ji me re muhîm e. Em ê wî jî ew bikin. Ew jî girêdayî koronerê ye mamoste yan na? Na belê mesela ben qaskî be go obezîte. Belê. Ew mesela ser tansiyonê ew heye, tansiyon jî ser nexweşîna dil heye. Dil heye. Alî dinê kêmasiya dil. Em dibêjin yetmezî. Têrnekirina dil. Têrnekirina dil. Belê. Kêm dixebite. Belê. Îhtiyaca laşa meriv nikare karşılamış bike. Ew jî çawa dibe îca nexweşîn derdikevin. Em ê wan jî înşallah wek bikin. Em dibêjin qelb wextê ku veterê de behs kir, qelb bi wextê ku dixebite ew dixebitana wî wextê ew kê nava ew kê de ye, duzena de weke saetkî dixebite. Vay cire meriv diçe tê xuyanê. Rîtm. Belê rîtm. Wextê rîtm xera dibe, tabî sebeba wê em ê bêjin înşallah, em dibêjin arîtmîk kalp hastalığı. Nexweşîna arîtmî. Ew jî nava vî ewkê de hene û me kaskê berê got wextê ku ewkê dil ev xweyna dil kêm bimîne ew laşê nava goştê dil ewkê wî kêm tê ew kirin Xwarina wî Belê têr nabe em wisa bêjin belê. Çawa dibe înca miyokard enfaktüsê em dê bêjin. Belê. Înca ew jî nexweşîna sinifkî farqlî ye. Nava demekî 5 heb 5 heb beşê wî hene ji nexweşiya belê. Her bölüma wî. Belê. Mesela em nexweşîna koroner dest pê kirin. Mamoste me yek bi yek dest pê kir. Kerem kir. Kerem. Vana pêşî sebeba wî arterioskleroz em dibêjin. Me kaskî berê behsa xwarinê kir, behsa ewkê kir. Wextê ku em xwarina xwe mêze nekin, wextê ku em damarê xwe baş li mêze nekin, ateroskleroz, ev damar dijidin, dijidin. Damar wextê bişidin ne baş e. Hinkî tişt dikevin nava ewkê em endotel dibêjin, ew xesar dibîne, sebeba wan değişik sebeb hene. Ew xesarê dîtine endotel êkê nava damar en tabaqa en hindire tiştê wî damarê wextê ku qanalê digire tiştê ew em dibêjin ê xwe trombus ew tên dûra tof dibin damar çiqa diçe teng dibe. Belê. Wextê ku tem bibe xweyn înca hindik diçe. Yani rîska xitimandinê heye. Belê, belê. Bi bi xwarin eleqedara wî heye. Belê. E tabî mesela genetîkê jî tê de heye. Ha, ew nê gotin bandora genetîkê çiqas li ser heye. Genetîk jî tê de ew dikin. Bandora wî heye. Cixara kişandin. Meselekî pir muhîm e. Em ji welatiyê xwe rica dikin. Ev mesele ji bûna nexweşîna qelb de pir meselekî muhîm e. Hem ê ew kê kansera ser kansera jî ew kê heye. Mamoste gelek nexweşî yanî gelek mamoste têne li vir cara ewil dibên cixare. Belê cixare pir muhîm e. Yanî 5000 zehîr tê de hene. 5000 ew kirine yanî analîza wan kirine. Gele vî meseleyê gele em dîsa bidin alî û ser wî ayrî ayrî bisekinin. Çunke em dinêrin gêncê me jî pir dest pê kirine. Salê wî jî hêdî hêdî dikeve. Dikeve yanî ez pir bi vî meseleyê re pir ew pir zora min diçe. Van însana çima bi xwe ewqa xerabtiyê dikin? Sibê di sibe anka belkî fazla etkiya wî dernekeve. Wextê yaş mezin be çiqa mezin dibe daha fazla etkî derdikeve. Bandora wê zêde dibe. Zêdetir dibe. Belê belê belê. Nexweşî giran dibe. Belê şekir. Dîsa me qaskî berê behs kir anka ev obezîte, ev şekir anka bela serê însaniyetê ye. Çima em ji bûna ku xwarina ê xwezayî yê doğal. Belê em dûr ketin. Em dûr ketin. Ê bê hereketî jî ket nava jiyana me. Mamoste curê xebatê guherîn. Berê xebat bi laş bû. Belê belê. Yani ji bo wî tevger nav jiyana me de zêde bû. Belê niha rûniştandî bû. Otomasyon çêbûne. Bi erebê her tiştê xwe ji em Kompîter zêde bû. Yani weka înternetê gelek zêde bû. Zekayê çêkirî jî ket binê ew kê me. Êdî her Hişê çêkirî. Belê hişê çêkirî ji mezinê me ew ji min re ew kiribû me ew kir got hiş sankî zekayê çêkirî daha baş e. Wisa ew kir min got ser çava em ê înşa bêjin êdî zekayê çêkirî daha xweş e. Yek yazılım e yek jî fizîkî ye mêjî mesela zekayê çêkirî weke daha xweş e. Mêjiyê çêkirî jî hişê çêkirî jî ama sankî êdinê daha zekayê çêkirî wisa got me got ser çava ez silavê rêza xwe jê re dişînim ew jî ji me re rê nîşan didin. Me got ê di diya hîpertansiyon e yanî zexta bilind. Bilind. Zexta meriv ji temaşevanê ve jî em bêjin deha zextê me yek ê mezin yek ê piçûk. Belê. Ê mezin jî ê piçûk jî yanî her du jî ji me re muhîm in. Nava damara de ew xwîn digere ya ew tewzîqê wî ye. Çiqas zêde be tezîqê li ser damarê dike û xerabûna damarê zêde dike. Ev gele nava Damar normal fireh dibin belê mamoste. Zexta Xesarê bilind e. dide. Ha, Xesarê dide. Xesarê dide. Tenik dibin an jî em wisa bêjin. Xesarê dide. Belê. Wext me kaskî berê goye ateroskleroz. Belê. Etkiya wî jî heye. Ev mesele gere bere were nava binê kontrolê. Belê. Gere zexta me bilind nebe fazle. Her du jî ê piçûk nava xalkê de em sîstolîk diyastolîk dibêjin nava xalkê de piçûk û mezin dibêjin. Ya piçûk ya mezin. Belê. Her du jî her du jî gele norm norm standardê de. Mamosta standardê diguhere gorî kese an na? Anka em çawa bêjin dibên danzdeh û heft bi piranî dibên danzdeh û heft. Merivê ê ku hatine normal yaşê ê gihîştîne ê wan 120 mîlîmetre cîva û 80 mîlîmetre cîva ê mezin 120 mîlîmetre cîva ê piçûk jî 80 mîlîmetre cîva ev ji wan re em dibêjin artı eksî 20 her du ya jî dikarin binivîsin. Yanî 140 ê mezin re Belê. Sed en Belê şeş. Na na ê mezin 20 deyne serê dibe ê maksimuma wî. Belê. 140 dibe. Belê. 140. Sed jî mînîmuma wî dibe. Ê ji bûna mezin. Belê. Em werin ê piçûk. Yê piçûk. Ê piçûk me got 80 ye normal. 80 mîlîmetre cîva. Wextê tu Em ê 20 dakevne xwe. Deyne serê dibe sed. Sed sınıra wî ye maksimum. Ku ya piçûk em ha bêjin ji bo deha zêdetir be ya piçûk ew tengasî ye. Tengasî ye. Wextê ku 20 jê derxe dibe şêst. Belê. Bigihîne şi Şeşa kêmtir be ew ji deng. Eva ji bo tansiyona piçûk e. Tansiyona piçûk. Ji bo ya mezin jî 140 140 û 100. Belê danzdeh yani em bêjin deha heta çarda normal e. Yani sınıra me heye. Belê sînora me ew e. Lê belê dakete binê deha tengasî ye. Belê belê belê. Ku derkete ser çarda ew ji tengasî ye. Tengasî ye. Belê. Kerem kin. O te kaskê berê pir xweş got hate bîra me jî. Wextê damar carna damar ew dibin. Cîdara wan em dibêjin anevrîzma. Belê. Sist dibe cîdara wan. Wextê ku tazîq zêde be ew ê ji kê derbavêje? Cihê cihekî biteqe. Di eynî wisa ye. Ew ji anevrîzma ve dibin. Ji mêjiyê meriv, di organê meriv, nava meriv de, damarê mezin de çêve pir tehlîkelî ye. Nava saetê de mirov jiyana xwe dide. Ew dibên mesela qanama ew xwîn dibêje nav mêjiyê meriv ha. Embolî davêje yan tiştekî din ye? Embolî xitmandina wî ye. Belê ew dixitme eva û Ev ya damar diteqe. Damar diteqe. Belê. Wextê ku Xwedê nîşan nede qeza em derbas dikin ew jî damar vedibin bi travmayê. Belê. Ev ya tazîqê. Li kê der vedibe her der ji xwe saxlambûna ku derê tenik be tenik be cûra înca diteqe û xwên dişe derve ew jî jê re pir ew kin jê pir ditirsin bi saniye bi saeta însan jiyana xwe dide. Ew jî pir mîm e. Em wî jî me got ê me got xorona zêde ji bûna ser hîpertansiyonê xeber didin. Yani xelata mezin me bilind zexta bilind me got. Genetik te kaskê berê ew kir ya genetik însanê ku em dibêjin esansiyel hîpertansiyon. Sebeba wî em nizanin. Sedî not û pênc sebeb nizanin em nizanin çi ye. Genetik evî ser vî meselê pir muhîm e genetik. Em baş ew kê ew e. Serî ew ew tê. Ê xwarina zêde. Em got gele em xwarina xwe pir dîqat bikin. Xwarina Ama wisa bi taybetî kîjan xwarin em wî bêjin li. Bi taybetî kîjan xwarin. Dil kîjan baş e. Kaskî berê te behsa wî kir veterîca gele em rûnê ew kê dîqat bikin. Rûnê Em dibêjin ne ê ne baş mesela. Belê. Gele dîqata wî rûnê bikin. Belê. Fazla gele nexwin. Hem Kîjan rûn bila bixwin em wisa em bêjin. rûnê xwe em Zeyt, dibêjin zeyt çawa ye mamoste? zeyt em tavsiye dikin tabii. Belê. Ê doğal mesela ê doğal hatibin çêkirin eger bikeve dest en baş ê ew e. Xefîf e. Belê. Damara re ne ew kê heye zarara Naxitimîne. naxitimîne. Belê. Em dibêjin ku kolesterola baş û xerab hene. Yek navê wî HDL ye, yek jî LDL ye. Belê. Ê wextê ku kolesterola xerab zêde ke ew rûn ne baş e. Gele em wî nexwin. Kolesterola bêş baş zêde dike em gele wan nabixwin. Ewan dîqeta wan bikin û em dibêjin ku kaskî berê me behsa damara kir. Damar cîdarê wan endotel em dibêjin. Gele ew saxlam bibin. Ev jî gele antîoksîdan em dibêjin ew antîoksîdan kîja xwarina dibe em gelan ji wan fazla bisînin. Ama xistasa me gele çi be? Tiştê doxal û gele em fazla nexwin. Mezinê me tev dibêjin yanî gelek qerarê wî da em. Têr nebin ser sifrê rabin. Belê, belê. Ê em çawa dikin anka Remezanê em ê behsa wî jî bike belkî firset bidine em ê bêjin. Em wextê ku fitariyê de pir em diçin serê. Hema çi hebe Carkî de carkî de em tije dikin. Tije dikin. Ev ya dîsa em ê ew bikin hereket dibe falan wextê Piştî em raza raketin û di ewkê de rabûn sehûrê, dîsa însanê me wextê xwarinê de nikare bixwe, daha fazla jî dixwe. Ev her du jî ji me re ji siheta dil re pir muhîm e. Gele pir dîqat bikin. Xwarina fazle û xwarina me got gele ev ê sihetî gele em were xwarin ew kirin. Ji bona damara me got antîoksîdan gele zêde be. Rûn pir muhîm e. Gere dîqata wî kesînlikle bikin yani. Em ji wan rica dikin wextê xwarinê gere ew kirin pijandina wan. Tabii me em vana tev meselekî mezin e gele programkê ailî de em dîsa ew bikin. Fakat mesela ji bona kanserê işte ji bona damaran ev pijandina xwarina jî pir muhîm e. Gere li wan jî dîqat bikin. Hinek ku zêde werin kelandina jî pijandin Belê, belê, belê. Yani gele dîkat bikin. Kansorojen jî dertên. Kansorojen jî derken. Wana gele meriv dîkat. Em, em, em dibêjin xwarina sağlık. Belê. Be, ew tenduristî were gele çêkirin û gele biecimînin gora wî em ew bikin. Ew jî pir muhîm e. Stres. Ha, bandora stres. Bandora stres ser tansiyonê pir muhîm e. Çünkü sîstema esabiyê, sîstema sinirê bi ewkê stresê ferq dike. Ê damar jî bi wî ewk dibin eleqedar in. Sîstema sinirê wextê ku damara ewk bike damar dişidin tansiyon ew jî zêde zêde dike. Gele em bê stres em ê çawa bikin? Gele ewkê bivînin. Mamosta jiyaneke bê stres mimkün e? Vallahi em çawa mimkün e? Gele em xwe bi ewkê xwe, bi înanca xwe, Belê baweriya xwe. Baweriya xwe û hinkî dinê tiştê dinê û mesela kultura me pir mezin e. Belê. Gelê însan bi însana re tebî tê warkirin. Gelê bi însana re ewkê xwe deyne, bi însana re Têkiliyê xwe eleqedar. dayne, belê. Tabî, tabî gelê ewkê xwe gelê. Wî tengasiya xwe bîr ke ji bo. Ji bîr ke Belê. gelê em dibêjin derdê te hebe gelê tu bêjî ki Parve karşî bike. bira parve bike. Vana ji bûna stresê pir mêm. O em wextê ku me xeberdanê pêşî de me got hereket. Ewkê fizîkî. Mesela em ê em çima ewkê xwe jê jê xelas bikin ji bûna me pir baş e. Em nameşin. Gele em bimeşin. Royek en az 15 deqe nebû yani 30 deqe em dibêjin ama 15 deqe ya jî 10000 gav. Ma ser pîvan de 10000 yani herî kêm jî 8000 gav bav yani bo tenduristî. 30 deqe. Belê. Ne de 30 deqe. Ev Meş pir baş e. E em meş nikarin bikin herî hewzê ji xwe re soberberiyê bike. Weka weka ku gerek meriv ji xwe re sporekî baş bibîne ku evî stresê ji xwe bela bike. Stres dûr keve. Dûr keve. Ji bo derûniyê jî gelek baş e. Ji bo tansiyonê pir muhîm e. Me vana jî got me got kêmasiya dil heye. Te qaskî berê daha xweş tiştî got. Pompe ew baş Têrê nake. Têrê nake mamosta. Dil têra goreva xwe. Yetmezlik dibêje Tirkî kalp yetmezlik. Têrnekirina dil. Nexweşîna koronerê serê sebeba wê ye yek. Dinê hipertansiyon e me kaskî berê dîsa got. Yek ev nexweşîna valv yani ev qapax e qapaxçika ew jî nava vî tiştê de muhîm e. Ew jî ji bo têrnekirina dil dertê ne wisa mamosta. Aynen mesela yani sebeba wan yek jî ew e. Ew qapax Carna kêm dixebitin, carna ew dibin hişk dibin, em jê re dibêjin stenoz. Vana pir muhîm in. Gele ew qapax mutlaka müdahale bigirin ve bahsa ew kê kir cerrahiyê kir. Anka wisa cerrahî hatiye guharkirin ka pêş bi teknolojî gelek pêş ve çûye êdî qelb êdî venakin ji derva ew qapax tê degîşkirin. Diguherîn mamoste. Teknolojiyê me êdî wisa çêbûye. Belê diguherîn dikarin êdî doktorê me van tişta rojê çend cara çend hev însana me ji vî meseleyê xelas dikin. Belê mamoste yê ku wî diguherîn yanî ku hewce ku ew qapaxa dilê wan were guhertin. Ewna dikarin bi jiyana xwe bi hêsanî berdewam bikin. En sonê de weka ku me kaskî berê got êdî pompe nikare wezîfa xwe baş bike. Kêm dimîne. Belê. Gele mutlaka müdahale were kezî. Ew jî dereca wî hene. Ew ya jî meselakî daha mezin daha ewkê de me dikarin xeber din. Çunki temaşevanê me ew ê meraq bikin kîja derece de kîja nexweşîna de kîjan astê de dibe. Ew ya meselekî pir kûr e. Gele em ser wî meselê jî ayrî çêkirin. Bi hevalê xwe çêbikin. Belê ew jî ne alî ew kê min e ji bo navî ez fazla ew nakim. Ji wan re jî ew kê me hene. Em silav rêz ji wan re dikin cerahê xwe xwe re. Ê we jî o me got kardiyomiyopatî. Carna ev goştê dil ew jî nexweşîna wan hene. Kardiyomiyopatî dibêjin jê re. Hinkî nexweşî mesela îltihab dikeve vücuda me dikeve diçe serê rûdinê wî nexweş dike em ji wan re dibêjin kardiyomiyopatî. Dinya xwe de sebeb hene. Mesela toksîk sebeb hene. Em dibêjin toksîk, kîmyasal. Ew jî etkiya wan hene. Em van mîkroorganîzma, vîrûs wana tev diçin li serê rûdinên wî xesarê didin xesara wî. Ew jî sebeba vî dil kêmasiya wî dike. Nexweşin sebeba wî jî ew ew. Ev ya jî pir muhîm e. Yek me got arîtmî rîtma wî xera dibe. Rîtma xerab, rîtma ne baş, arîtmî jê re dibêjin. Sebeba wan jî yek dîsa koroner e. Damarê koronerê dîsa ew dikin. Hîpertansiyon dîsa Nava vî tiştê de hebe. Yani tansiyon hemû nexweşiyê dil de heye. Mama Musa bêje. Dibe her dibinî xerabûna de tansiyon derkeve. Ê ji bona kalb jî ê ji bona ew kê jî laşê meriv ve teva jî. Her derê ew dike. Şekir jî wisa ye. Dîsa şekir jî dîsa di arîtmiyê de ew kê me hene. Kafayîn û alkol pir muhîm e ji bona arîtmiyê. Pir muhîm e. Mesela wisa nexweşîn hene genetîk bi însanan re çêdibin, gele müdahale bibin, ew jî em dibêjin ew dikin wira müdahale dikin, ew ciya dax dikin. Wan ciya em dibêjin ew jî sebeba arîtmiyê ye. Ew jî genetîk in mesela. Ew nexweşîn taşîkardî em dibêjin jê re qelb rîtma wî xera dibe, fazla lê dixe. Ew jî genet, hokera wî genetîk e. Hokera wî genetîk e. Wana tev sebebê arîtmiyê ne. Wana jî gere ji orteyê rabin. Me got înfarkta miyokardê. Me got ya qaskî berê dinya xwe dê mesele tên ew sebeba ew goşt jî gere. Belê ew de jî nexweş çêdibe. Ew ew jî nexweş dibe. Ew jî mesela dîsa ateroskleroz damar sertlî yanî tirkî me wisa got damar dişidin. Titûn Dîsa me qaskî berê got ya gere cixare pir muhîm e. Yani ez ji wan rica dikim gere vî meselê pir serê bisekinin, sebiyê xwe dûr bikin. Ew bi xwe pêşî me em dibêjin aktîf û pasîf. Belê. Kişandin. Belê. Sebî sûcê wan tine li malê wextê ku mezinê wan dikişînin ew jî rebeno pasîf. Bandor li ser wan jî çêdibe mamoste. Kesîn kesîn ew bi çalışma jî tespît kirine ew kirine. Şekir dîsa Ji me re muhîm e û kolesterol. Kolesterol. Me goya kolesterol diçe Ya baş ya dixetimîne. Belê dixetimîne. Dixetimîne damara. Belê. Ji bona ateroskleroz jî me got. Wextê damar bixetime xweyî neçe wira çi dibe me qaskî berê got hucre Belê dimir. xerab dibin. Belê Dimir. xerab dibin. Mesele ew ka ew ke yanî çar mesela me pênc Girîng e. mesela me ser nexweşîna dil em dikarin sebeba wan jî me got. Belê. Vana pir muhîm. Te weka gotina te hîpertansiyon serê vana de tê. Ji xwe însanê me anka her halde pir oranekî mezin li ser wan Gelek zêde mamoste hipertansiyon. Hejmarê roj bi roj jî zêdetir dibe. Çika diçe zêde bi çünkü em van me goya tesîra ku evî tiştê derdixe ortê ser wan em ew kê xwe nadin Sedemê wan em zêde bala xwe sedemê wan. Nadin nadin. Em dikarin ber bigirin. Fakat em sedema ku ber nadin wan, dîqeta ku ew kê xwe nadin ser wan, van nexweşîna roj bi roj zêde dibe. Ew daha jî zêde bin. Vana tev yek bi tenê jî dibe, tev bi hev re jî bin, di hev sê hev bi hev re jî dibin. Çawa dike înca dil nexweşîna dil tê çêkirin. Em dibêjin nexweşîna dil. Ew ka sebeb me got. Tenê yek nîne. Pênc heb sebeb û binî de jî dinya qeder. Gelek sedemê wan jî. Mamoste hêja te qala tevgerbûnê kir yani hereket bira nav jiyana Belê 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 belê. Lê ew jî hinek werzişê dikin ku sporê dikin. Belê. Yan jî meriv kingê here tevger bike. Pişt xwarinê mamoste ev tiştekî xelet e an şaş e. Belê. Çawa ku gava nan dixwin radibin û tevger dikin. Sporê dikin yan jî dimeşin. Belê meşandin û spor ji me re pir muhîm e. Yan jî sporên giran em wî jî bibêjin xebateke giran. Wextê ku meriv xwarinê xwar. Belê. Ji bûna metabolîzmayê ji bûna ku ew xwarin were ew kirin metabolîzma hezmkirin em bêjin. Çi lazim e? Zeman lazim e. Çunke ew dikeve ji nava dirana, ji dirana xelas dibe tê boriya ewkê sindirimê. Jûra tê mîdê, mîdê jî gele hinkî ewkane hormone ne, gele were bi hev re asît û hormona tev dikevin ser wê tê rûviyê piçûk. Li rûviyê piçûk jî dîsa dewam berdewam dike. Ji pankreasê û ji safrayê ew jî tên. Çunke rûn Parve dike li wir hev Sindirima rûn li wira çêdibe. Ê proteîna alî dinê ji dev dest pê dike sindirim. Nîşasta sindirima wî nava tûka me de pîtyalîn heye. Bi wî re dest pê dike sindirim. Ji dev derbas dest pê dike. Gelê meriv bizanibe. Ev mesele wextê ku heya were çêkirin û heya were ewkê xwe tamam bike hezimkirin gele tu misaada wî bikî. Tu meselekî dinê derxî ser wî eva vî mesela sindirimê ew ê ku ve. Yanî ji bo mamoste sîstema sindirimê baş bixebite lazim e qelb li ser wî yek bike. Min qaskî belê ku her laşê me de her organê me îhtîyaca wî heye. Ê îhtîyac kê de fazla ye kîja daha fazla dixebite ew sindirim. Ê tu laşê dinê jî bidî xebatê. Xebatê. Ê îhtiyaca wan jî dest pê bike. Înca te bar giran dibe. Barê giran didî ser wî tabî. Belê. O fizîkî jî ev alana me me sindirime mîdayê zêde dibe. Ev çiqa zêde dibe em di dibin diyagram. Belê. Cihê qelbê jî teng dibe. Ha saet xweş. Cihê qelbê teng bû. Belê. Tu wî dixî zorê daha fazla. Yani ew jî hewce ku zêde bixebite. Daha fazla ji bo sindirimê jê be û daha fazla meydan jî teng e. Ha. Yê çawa be? Cihê teng. O îhtîyac zêde bû sînyal tên. Dibe wa ew kê te jî dixebitin. Lajê te jî dixebitin. Gele ê alî dinê jî dibe ji me re oksîjen bisîne. Ê tu nayê cihê ê dinê îşê xwe çêke gele em misaade bikin. En azından misaade bikin ku ew sîndirima xwe tamam bike. Nîv saet saetkî en îdela wî du saet şûnda. Du saet şûnda. Bira zikê te pir ew nebe. Newerime. Newerime. Ji bûna wî Du saet şûnda ji xwe dînê me maşallah mukemmel dîn kî ev hereketê nayê dibe te hereketê gele bikî bi li me jî wî hereketê dikî. Ne ji bûna wî manewiyata ji xwe zêde ye ev ya jî feyda wî heye hereketê. Ji bo tenduristiyê. Tenduristiyê tabî pir feyda wî heye. Dolayısıyla gele merim misada bike ku ew kê xwe top bike. Sindirima xwe ew kê xwe bihezimîne paşiyê. Bihezimîne paşiyê. Here spora xwe bike. Tabî em ji her kesî re nabêjin her sporê çêkin. Ez vî jî gele ji temaşevanê xwe re bêjim. Em wextê sporê çêdikin ji xwe em dibêjin ji xwe em sporcî ne. Waka wî derdikeve. Her yaş spora ku çêke farqlî ye. Her kes ew ke wî farqlî ye em dibêjin tehemula wî. Belê quweta wî cuda ye. Dinerî nexweşî wan cuda ne. Diçin saha û dest bi ewkê dikin topê futbolê dikin. Mixabin gelek bûyer jî çêdibe mamoste. Ha dinerî wext ciyana xwe de. Belê belê. Em viya jî ser vî meseleyê jî gele em sê kelîme bêjin. Wextê ku meriv eger ewkê xwe jiyana xwe tam da ewk bûye daye hatiye mezin bûye. Gele here doktora ji bijîşkê re. Belê. Jê re bixebite bêje ku ez kîja sîporê çêkim. Gele jê tewsiye bistîne. Ev ya pir muhîm e. Em jî ji xwe xema me nîne. Kîja sîpor be tê ber me em çê dixwazin çêkin. Em em dibêjin em dikarin çêkin. Em dikarin. Be ne wisa ye. İşte li saha em dibêjin jiyana xwe hemen însan dest didin dibêjin çawa çêbû. Çunkî çima însanê me ji bûna kontrolê naçe ser bijîşk. Mamoste ne bes ji bo dil hemû nexweşî yani millet têm ew çanda ku herin kontrol bikin tune. Em heya ku giran nebe mixabin naçe. Em sabiya û genca heya ê mezin. Em dibêjin wextê ku beriya sporê herin kontrolê xwe çêkin. Nexweşîne wê heye ê dil duruma dil çawa ye duruma dolaşmayê çawa ye. Gele vana tev were tahlîlkirin û gora wî ji we re bêjin tu vî sporê çêke vî dikarî vî nikarî. Viya neke. Belê vana pir muhîm in. Û wextê ku sporê jî em ê ji bûna ku mezin re em xeber din. Ês genc dîsa spora wan dikarin her sporê de xwe ew bikin ama ê mezin em dibêjin ku yaşê wan jî zêde be ji xwe re bimeşin. Em başê meşandine. Ew meşandin feyda wê pir fazla ye. Me got me dê hezar gav me got. Em wî jî çawa dikin? Em dibêjin ku her ji bûna her tiştê tu herî bijîşk e wela bijîşk te te qebûl nakin. Tu wextê ku te dest bi meşandinê kir kê der rehet bûyî li wira bisekine bimeşin. Li wira bisekine. Carekî de ne hewce tu dê 1000 gavî temam bikî. Nav rojekî de. Nav rojekî de tu nav rojê ji carkî ji tu çêdikî tu rahat bibî bisekine ji xwe re. Belê. Bêhna xwe vede. Roja dinê mesafa xwe zêde ke. Belê. Wextê ku tu rahat bî dîsa bisekine. Belê. Hêdî hêdî zêde ke. Em naxwazin rojkî de 10,000 gav ba. Hê heya vî rojê 5000 navêtiye ve rojkî de 10,000 15,000 nabe. Ew jî me goya ew keyî zêde dike. Qeweta wî nikare ji bin derkeve. Çawa dibe înca nexweşîn peyda dibe. Çunku dikeve zorê. Em vana ji wan rica dikin. Belê mamoste tu nekî wesî bi hevalê me stranek bêjim paşê pirsê me gelek kir. Kerem kir. Belê. Kerem. Gelo hingiv ji te ye yan tu ji hingê me Wele dilê min şîne keçê tu şêrîn î Gelo hingiv ji te ye yan tu ji hingê me Wisa dilê min de şînî keçê tu şêrîn î Tu şêrîn î walla tu şêrîn î bîlla Tu şêrîn î keçê Tu şîrînî, tu şîrînî walla, tu şîrînî bîlla, tu şîrînî keçê, tu şîrînî. Her du çavê tenê reş mîra we dihelîne Geziye te dumarê reş xwe min digerîne Her du çavê tenê reş mîra we dihelîne Guliyê te dumarê reş xwe min digerîne Tu şîrînî walla tu şîrînî bîlla Tu şîrînî keçê tu şîrînî Tu şîrînî walla tu şîrînî bîlla Tu şîrînî keçê tu şîrînî. Kes xwe te tune helbet tu jiyan û jînî Min nav zêr û servet tu ji min e êvînî Kes xwe te tune helbet tu jiyan û jînî Min nav zêr û servet tu ji min e êvînî Tu şîrînî walla tu şîrînî bîlla Tu şîrînî keçê tu şîrînî Tu şîrînî walla tu şîrînî bîlla Tu şîrînî keçê tu şîrînî. Saet xweş malê ava. Mamoste bi rastî jî ev mijara dil mijarekî gelek fireh e. Yanî meriv dikare ji bo her nexweşîkî wî û bernamek çêbike. Em dixwazin ku temaşevanê me welatiyê me bira ew bikin, bifikirin. Çawa çêdibe, çi mesele ser mesela wan. Bila bizanibin. Bila bizanibin û qaskî wetera em gora wî diçin. Belê belê. Kete şê min. Belê. Çi belirtî çawa çêdibin, müdaxale gele çawa çêbe. Em jî gele em wezîfa xwe zanibin. Her tişt îşê bijîşka nîne. Rast. Gele însan jî ewkê xwe zanibin. Pêşî xwe baldar be. Belê. Pêşî xwe baldar be. Em jî gele Tevdîra xwe pêşiya bigire. Armanca me jî ew nîne. Gele em wan bidin guhartinê bira bizanibin. Çine çawa belirtî tê guhartin. Çawa tê. Mamoste di nav van nexweşî de te 5 heft rêk te got sereke ev nexweşî. Belê. Ya herî zêde kîjan berbelav e mamoste nav wan de? Her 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 Hemû jî zêde ne. Hemû jî zêde ne. Çünkü em dinêrin her her tişt ser dil belakî tişt vedike. Gele tedawî were çêkirin. Eger tedawî neyê çêkirin ew çika zêde be Ew kes di sonê de jiyana xwe dest de ji bûna ku nexweşîna dil çêbibe. Mamoste herî zêde kîjan sala de ev nexweşî dertên? Yani em dikarin bêjin vî salê şûnda dertên yan jî Anka heya kîjan salî jî daketiye? Anka hatiye pêş de. Benî. Pêşiyê yani berê me ewkê xwe da klasîkê da wextê ku em wî çaxê telebe bûn Yaşê mezin de daha fazla hat kirin. Anka emir dirêj bû ew hem avantaj e hem jî dezavantaja wî çêbû. Emir çiqa dirêj be nexweşînê zêde dibe. Ev ya tesîra ku li vî ew bandora wî li vî tiştê de heye. Emir zêde bû ji bûna wî emir çiqa zêde be ew nexweşîn daha fazla zêde dibe. Ew wî dibînin. Fakat tirsbûna me Daha kêm yaşê kêmvan de jî tên dîtin. Me qaskî berê got genetîk jî pir muhîm e. Sedema wî jî heye. Bê ewkê lê fizîkî em nameşin. Belê. Ew jî pir muhîm e. Gêncê me jî nameşin. Belê. Ew jî eynî e. Gel ew bimeşin, bileyzin, herin, bigerin ew jî nakin. Û xwarina ê ne sihetî. Belê yê ne xwezayî, ne doğal, ne siruştî. Ne ê ne baş dixwin. Belê. Ê vana tev dikeve ser hev. Ya jê çiqas Yani bandorê de mezna jî de piçûka jî. Ferq nîne Aynı êdî. aynı hêdî Ferq hêdî nîne. nava genca de jî zêde dibe. Belê. Ev jî me pir Mamosta li ser jin û mêra jî heman e yan na yê kîjan zêdetir Jin nexweş tê? hinkî hormona wan hinkî hormona wan ji vî meselê re ji bûna damar re hinkî ew kere daha ew ke wan feyda wî ji wan re heye. Belê baştir yanî ewna em bijin dilê wan nî lew. Ê wan jî înca ew hormonê wan ji wan re laşê wan re Ew zêde dike. Wextê ku tê ew kirin rûn fazla vücuda wan de Belê rûn zêde. Zêde dibe. Belê. Laşê wan rûn pir digire. Ji bona wî jî ê pîreka di de di wî de avantaj e. Ê merova jî stres û cigare kişandin nava mirova de daha fazla ne. Tu dinerî rîska wan. Mixabin alkol jî heman. Alkol tabii ew jî dikeve navê. Dinerî digihîjin hevdu carna. Belê. Mamoste em werin li ser rojiyê. Ser çav. Ew nê ku rojî digirin xwe çawa biparêzin? Belê. Ew nê ku nexweşiyê dil bin, nexweşiyê wan yê dil hebe, dibê rojî de ew çi bikin kerem bikin. Aga rojî tabi îbadet kî pir mezin e. Pir etkiyayî heye. Fizîkî etkiyayî heye em birçî dimînin ew fizîkî em dibêjin. Sosyal Ew kê heye bandorayî heye en azından zanin ku feqîr çawa dijin dijinin. Yek maneviyet manevî jî psikolojik e me goya stres. İşte em wî stresê ji xwe dûr bikin ji bûna ku rojiya feyda jî heye. Sê tişt me got ew kê bandorayî heye, feyda wî heye. Wextê ku ser dil, ser ew kê me Pêşî em bêjin mesela zexta bilind tîna xwarê. Belê da dikeve ew. Ew dikeve xwarê ew kesî ne. Dikeve hevsengî em bêjin denge yanî. Rast e. Aynen wisa. Ê dinê me got kolesterola xerab. Belê. Wî jî dixîne. Ew jî dadikeve. Ê baş radike. Yê baş radike. Em ji xwe vana dixwazin. Em çawa dikin? Em vana bizanibin. Xwarina xwe dîqat bikin. Ne zêde bixwin. Belê. Û Meşa xwe jî dîqat bikin û binê rojî jî ji te re texwiye dike. Belê. Tu vana dîqat bikî ji xwe dilê te rehet dibe, zorbûna wî jî dikeve, xebatbûna wî jî kêm dibe. Xweyna te jî hinkî di alî hinkî tiştê de daha ewk dibe. Çünkü em dibêjin pixtilaşma. Belê. Ew jî ji bûna feyda rojê ser wî jî heye. Kêm dibe kendînîne pirsa tromboz dibêjin. Belê belê belê. Ew jî kêm dibe. Ew jî kêm dibe. Ji bûna wî jî feyda. Em dikim zelal dibe xwînê baştir zelal. Zelal daha baş. Ego saet xweş. Em fırsatê didin xwe tov dike, xwe nû dike. laşê meriv pir feyda wî heye. Sê tişt me ser sê tiştê got her tiştê jî em dikarin saetkî xeber bidin. Wan jî dikarin vekin psîkolojîk, sosyolojîk, Ew ji xwe tena serê xwe Belê. Vana ger em dikat bikin. Peki em dikata çawa bikin? Însanê ku ne nexweş be jî gele fazla nexwe. Hem fitariyê de hem di sehurê de. Gele fazla em nexwin, dîkat bikin. Zêde meriv bixwe ew ji meriv re giraniyekî ye. Hem ser laşê meriv re hem jî ser dilê meriv re. Ferq nake yani her du jî eynî ne ji xwe. Ji bûna wî ê kolesterola me got zêdekirin jî ne baş e. Ê xerab zêde dibe. Wextê ku tu fazla bixwî. Însûlîn zêde dibe. Însûlîn ji bûna ku wextê ku xwînê de ev karbonhîdrat digirin ya ew xera ew dibe metabolîzma dibe glîkoz li xwînê zêde dibe ew ji bûna feyda me ye tê wan dixe nava hucreya hucreyê me ji bûna ku bikeve hucre ji xwînê kêm bibe ev ya wextê ku kêm tê însûlîn salınmış dikin nexweşîna şekir derkeve ji bûna wî yanî fazla înca însûlîn direncî dibêjin. Aha metabolîk sendrom, însûlîn direncî, obezîte înca ji vira tê guharkirin. Ji bûna wî gele meriv dîqat bike. Ê feyda wî heye, wa em dibêjin feyda wî vanan e. Ê çima em ji feyda wî feyde nebînin? O ji xwe manewî ew kê jî pir zêde. Mamoste yanî bedena meriv wisa komplîke ye her tişt girêdayî hev in. Belê. Her tişt girêdayî hev in. Xwedê Teala wextê ku xulq kiriye Însan mesela em anka mêjiyê xwe sedî 15 belkî nêzî 20. Belê bi kar dînin. Bi kar ê dinê hê em ew nakin bi kar nakin. Belê. Kawka mükemmel yapıye. Eger em ê dinê jî ew bikin kes dikare ber em ewka dibêjin zekayê çêkirî me çêkir. Belê ew ji xwe mirova çêkir. Belê belê. Em dibêjin çawa mükemmel tişkê. Em me çêkir jî mirova. Çêkir çêkirê em in. Ji bura em natirsin. Belê. Programa dinê me behs kir wiha kir. Em ji bura wî natirsin. Me çêkiriye. Em ê înşallah ser wî jî em ê ewk bikin çêkin. Fakat gele meriv ewkê xwe jiyana xwe pir muhîm e. Tenduristiyê pir dîqat bike. Her organ muhîm in ama dil ji wan daha jî muhîmtir e. Gele dîqatê bike. Belê. Mamoste ev hinekî nexweşiyê dil hene û rojî digirin ku hatine cem hûn çi wan re pêşniyar dikin? Nexweşiyê Mesela kîjan astê de hûn dibêjin negire, kîjan astê de hûn dibêjin ser normal. Yan jî her nexweş re hûn dikarin bêjin negire. Em heseyî mesela em dibêjin mesela nexweşîna şekir. Belê. Wextê ku rojiyê bigire şekir ya yan pir dikeve ya. Em ji wan re dibêjin eger pir bikeve ev beyîs heye di vî tiştê de. Belê. Alim jî dibêjin. Xwedê destûrî daye. Xwedê destûrî daye. Dibe eger tu nikaribî siheta te nahêle. Zirarê dide laşê te. Laşê te negire. Ew kê jî hene ji xwe wextê wî hatine gotin mesela çawa yê çêbibe. Belê paş dikare fîdya wî bide yan paş dikare bigire. Yani gerek xwe rehet bike. Ê to wextê fîdya bî yekî feqîr jî ji xwe re têr dibe yanî. Ew jî eynî tişkî ye yanî. Ê me got tiştê baş zêde dike ê tiştê xerab jî kêm dike. Di wî alî de eger wan nexweşîna ê xefîf bin. Ew ki nake bandoriyê wî fazla tine. Ama ê giran bin mesela me goya kalp ew kê wî fazla tine be. Têrnekirina dil tê de hebe. Hebe av negire. Ondan sonra ser ew kê laşê meriv re organê dinê jî tev eleqadar in. Ji meriv re böbrekê meriv re ne baş e. Gele meriv dîqat bike ew av jî muhîm e. Belê ji bo dil. Hem hem dil hem ji bûna. Bo lebatê din rast e ji bo. Ji bûna em dîqat dikin wextê ku şekirê giran hebin, wextê ku nexweşîna dilê giran di wan de hebin gele dîqat bikin. Belê. Xwe jî ew dibe me goya qaskî berê sis dibe ew kewî. Zelal. Zelal dibe. Wextê ku em wextê xwarinê nekin ew jî hinkî giran dibe ew kewî. Dewr daîma ew jî kêm dibe. Ew jî hinkî eger nexweşîn ki di wan de hebe em ji vî tiştê re ji temaşevanê xwe re çawa bêjin zanî bira herin ba bijîşkê xwe ji wan re bipirsin. Bila biryarê ew bidin. Biryarê ew bira bidin. Em ji anka nikarin bêjin ev ya viya bira bigire viya negire. Di bi destê we de encam hebin hûn di nav de tehlîlê wan. Em jî wî dibêjin. Wextê ku anka kaskî dinê belkî tu eger müsaade bike em behsa wan jî bikin. Kerem ke kerem ke. Çi tehlîl çê dibin. Ha ser wan çi kîjan Em ê wan jî mesela em ê ew bikin. Wextê ku em diçin ba bijîşka bijîşk em dibêjin check up. Belê. Em saxlam bijî. Belê. Hinkî tahlîla ji xwe bê ew çê dikin. Bê em nebêjin jî. Belê çê dikin. Bê xwestin xwestina me jî tê çêkirin. Ev ya jî nava wan de ye. Gele em vana hinkî ya çêkin. Belê. Yaşê me hatibe belî cîkî. Me got eger sîporcî be. Di gencîtiya jî de gerek were çêkirin. Belê. Gerek qelb were nîşandin, gerek qelb em bibînin. Mamoste meriv her sal here check-upê bike ji bo dil. Ji bo dil em yaş mezin be em dixwazin. Belê. Yaş piçûk be ne îcab dike, ne hewce ye. Belê. Ama yaş zêde be eger ew kê wî hebe. Em bijin ser 50 şêstê şûnda. Nîşanê wî hebe. Bel nîşaneyên. Gele şeş meh jî derbas be nebe gele herê. Gele derhal here. Bi nîşane hebe derhal. Nîşane hebe ji ku gele mesekine. Sekinandina wî jî çunku çika fazla xerabûn çêbû dil ewka zêde xerab dibe, tedawî jî ewka zêde dibe zor dibe. Em dibêjin ya teknolojî pir mezin bû. Carna wisa teknolojîkî êdî kar nake mecbûrî cerahî dîsa dikeve dewrê. Mesela bypass em dibêjin. Damar degîç kirin. Ew jî yanî zor emeliyat ki pir zor e. Anka êdî îcabê wî nake ji derva rehetbûn çê. Êdî venakin ji derve. Nava du sê rojê de jî taburcî dibin. Ama wextê ku giran be zêde be nexweşîn carna vedikin gele vekin. Gele vekin çünkü damar venabe êdî. Neçiye kontrolê hê serî de wî negirtine. Xwe nedîtine. Ha saet xweş. Çawa bûye Çiya êdî damarên mezin tev hatine girtin, ê dinêrin ez kîja vekim kîja venekim. Ew jî pir rîsk Mamoste çend damarên mezin hene nav? Nava kalbê me de damarkî wextê tê guhartin teva bela dibe. Belê. Ew damarên mezin jî em dibêjin kolateral. Ew jî weka tiriyê. Weke goşiyê tiriyê. Goşiyê tiriyê her derî bela dibe. Ama işte kolateral ew kolaterala mezin û ê dinê bi hev re dixebitin. Ser laşê ew kê dil tev gorevan e. Ê tov dikin û ek tînin. Toplar û atar dibêjin. Ew dûran e. Ji bo em dibêjin ya hinkî miyokard înfarktusî falan behsa me kir. Dolaşima wî ew dewridawîma xweyînê xera bibe damar were girtin îca çawa dibe dil jî muhtaca wî glîkozê ye muhtaca wî oksîjenê ye rehetsiz dibe. Em dibêjin miyokard înfarktusê. Dixwazî em kîja belîrtî hebe em wan jî Kerem kin, kerem kin mamoste, kerem kin. Wextê ku em ser dilê xwe, ser pisîrê ewkê xwe, pêsîra xwe, singê xwe, singê xwe, ew kî rahatbûn kî wisa baskı kî ew kî hebe serê û ew kî giranbûn yanî em wisa dibêjin hebe Gele meriv şubhe bike. Wextê ku bi sporê, bi meşê daha fazla bibe, şubhe gele daha fazla zêde dibe. Zêde dibe. Ev hêdî hêdî dikeve êş jî hêdî dest pê dike. Êdî dibe êş. Êş. Wextê ku êş were, wextê ku milê çepê li êş milê çepê xe, pişta wî xe, sing, Milê çepê, pişt, çene, çene jî. Stî wî. Wextê ku êş hebe bira bitirse. Durum ne baş e. Nefes hildan dayîn jî tengasî çêde li wir de. Bîntengayî jî. Bîntengayî jî. Bîntengayî jî û xweydana sar jî. Xweydana sar. Vana tev belîrtiya ew kê. Nîşana ew kê ne. Ya krîzê ne. Krîza dilê. Belê. Yanî qeyb dibê ez êdî nikarim bixebitim. Destketim ez zorê SOS. Belê. Ez ketime zorê, gele te êdî alîkarî kî Dest bidê bavêjî. dest bavêjî. Dest bavêjî. Em naxwazin were vî dewrê. Ne vî astê ji bo wê dibe pêşî ve. Em dibêjin ya tego ya kengê em herin. Gele ya van tişta heya dernekeve em herin gele. Belê. Gele em kontrola xwe bikin. Salê yek jî dibe hinkî sala mesela salê yaşê me mezin bû gele em salê yek jî herin. Salê carek Normal e. herin. Ama gencîtî nawka. Belê. Gencîtî de dest. Em ê piçûka jî damarê wan degîş dibe, damarê wan tê vekirin çunku tê xetimandin. Belê. Ew jî hene yanî ew jî em dibînin. Van belirtiya wextê ku van nîşana. Nîşane çêbûn. Van nîşane çêbûn gele ew însan bizanibe ku xelp sînyalê dide. Tengasîk heye. Ez nikarim êdî bixebitim. Xweyên kêm hatiye min ez êdî dest ji jiyana xwe didim ha. Belê. Ha em ê çawa bikin? Me kaskî berê got ser gotina wextê ku me dest pê kir me got ev hucre weka ê hucra din ê ew jî îhtiyaca wan hene ji bona ev oksîjena û glikozê weka mêjiyê na ne acîl e pênc deqe ê ama vana jî wextê ku neçû vana jî xerab dibin dibêjin înfarktus ev tar xerabûn e Ew bi cihê wira bê xweyîn dimîne ya ew dibe bela dibe. Dimirin ew hücre gele mutlaka were müdahale kirin. Pêşî mudahalemek çi ye? Em dibêjin oksîjen pir muhîm e. Gele ew însan oksîjena fazla li kê derbe gele li wira were ew kirin. Mudahale were çêkirin. Li derve ez dibêjim. Hê derve ku krîz derbas. Hê em li xestexaneyê nînin. Belê belê. Hê em xestexaneyê derdorî deke. Em li xestexaneyê nînin em ê çawa bikin? Vî însanê ew bi xwe bikaribe bira derkeve cihê oksîjena fazla li kê derve derva hewa bistîne. Ew pir Bi kûrahî nefesê bistîne. Belê belê. Em dibêjin CPR îngilîzca wî kardiopulmoner resüsitasyon yanî canlandırma. Gelek kalp masajî jî em hîn bivin. Toplumê her kes gele. Mezin jî piçûk jî evî eğitimê pir muhîm e. Ez ji rica dikin ji mezinê dewletê jî gele her ferdê me gele her welatê me. Saziyê dewletê de ev perwerdehî tê kirin yek ji wan jî ez im yanî û hejmar hene gorî wî em diçin du sala sê sal jî em perwerde dibin. Mala te ava. Ew ew heye mamoste. Pir muhîm e. Nav saziya de ew heye. Pir muhîm e êdî tu zanî ev elektroşok cihazî jî gele zorbûn jî hatiye her derê gele de li meydana li restorana. Ave ma yanî gele ciya ciyê danûstandinê û kûça da yê nav pir muhîm e. Belê belê. Ji bo çi? Ji bo ku kalp wextê ku fonksiyona ku pompa ew bûye xerab bûye gele weka em çi bêjin hişê wî tîne serê wî. Belê. Ew şoq dide. Şoq dide. Ê em di desta jî ew pompe bi destê xwe çêdikin masajê de. Ji bona çi Qelb dibe ez ê biseke em dibêjin na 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 bise bise em serkine û em dibêjin bira em ew oksîjenê bişînin û em di desta ew kê me qefesa ew kê singê me û omurga Parxanê me parxanê me pişt nava wî de em qelbê dişidînin bi destê xwe Em em dikarin bêjin mamosta te û dîsa aynı dakika. Ekeke sunî em dine li wir bênel de. Masaj sunî masaj sunî belê. Em hem masaja xwe çêdikin hem jî hem arê masajê de tu wa te ew kê standiye tu zanî gele em nefes jî bidinê. Ew jî oksîjenê hem didinê. Rebeno nikare oksîjen jî bisine bi xwe em ê gele hem oksîjena wî bidin hem em pompê bi destê xwe heya kengê heya bi xwe bixebite. Ez jî tabî ji welatê xwe rica dikim heya qelb nesekine mudahele nekin. Goyê xwe bidin serê ser pêsîra xwe Ji xwe ciyê em dilê ser pêsîra me belî ye ciyê wî ser pêsîra me ye. Em goyê xwe bidin serê. Eger naxebite em gele masaj dest pê bikin. Eger bixebite em masajê lê bikin û elektroşok bidinê ê ku xebat dike ew qelb jî em dikarin bikin sekinandin. Ew jî mudahelekê yanliş e. Gele em çênekin wiya. Tabî vana pir muhîm in. Însanê me bi vana bizanibin û mudaxale zamaninde wextê wî de çêke Ew însan derbasê alî dinê nabe dijwar dibîne. Jiyan xilas. Jiyan xilas dibe. Ondan sonra em ji wan re mesafe dihêlin, zeman wext ji wan re qazanç dikin. Heya ji bona ku profesyonel hat. Xwe dibê alîkariya ewil mamoste. Ha ha saet xweş. Yanî ewa ne em bêjin nojdarî ke tedawî nîne. Saet xweş. Bes ji bo ku yê ku vi karî zanin boy werin zeman. Saet xweş profesyonel ê zanayî bira werin. Êdî diçe xestexanê oksîjen, maskeyê wî, makînayê me, em her tiştê wan û îlacê wan dest pê dikin. Ji mina ku em ji wan ricayê me van tişta bira bizanim ku ew zemanê qazanc bikin ji bo însanê me, ji bona mirovê me pir muhîm e. Mamosta ev sedemê krîzê çi ne yanî? Me got. Heman in yan jî cuda cuda ne? Me got ya. Belê. Damar eger were xitmandin, damar xwe bela neke ê dil Çawa dibe hücre tên xerab dibin û nikare bişxole. Cî ku xerab bûye, cî ku xesarê dîtibe nikare bişxole. Baş bişxole. Ji bona wî Xwedê Teala wisa xweş daye çêkirin nava wî de ekuya wî heye. Bi xwe dixebite. Ji bona wî jî ew kî pir muhîm e. Feyda wî û xebata wî pir muhîm e ji me re. Wextê ku xerab bibe Muhîm e ku em jê re texwiye bikin, jê re alîkarî bikin ku jiyana xwe nede însan. Mamoste nojdariyê de hûn çi dikin? Yanî ev nexweş hatine cewe. Belê. We eş yanî teşhîsa xwe kir. Hat bijîşka serî bijîşkê xist jê piskirika kir. Ev wextê ku hatin van ewka jî nîşaneyan jî eger hebe ji xwe çok pir muhîm e. Pêşî gele em wextê ku kalb dixebite Em dibêjin elektrofizyolojîk sînyal. Belê. Elektrîkê dixebite weka ku em wisa bêjin. Wan elektrîkan em dikarin qeyd bikin. Navê wî elektro elektrokardiyografî ye. EKG dibê bi kurtasî EKG. Nava tabî ew kê me de welatiyê me de EKG dibêjin qisat ew kê wî. Belê bi kurtasî. Bi kurtasî ama açılma wî vekirina wî. Belê. Elektrokardiyografî. Ew potansiyel ew elektrîkê em. Dikarin qeyt bikin. Navê wî ye. Yek dinê ew kê ultrasonê xebatbûna wî ê qapaxa dikarin binêrin. Ekokardiyografî em dibêjin. Ew jî em dikarin ew bikin. Yek dinê em dikarin stres testê hene ev treadmill bağlanmış dikin. Em dikarin em weka eskî wextê ku me Ew dikir ya guhdarî dikir ya muzîkê Walkman. Belê belê belê. Weka wî em dikarin deynin nav laşê wan. Belê. Em ew kê wan qeyd bikin. Hem rîtma wan hem jî tansiyona wan dikarin nava rojê de qeyd bikin. Belê. Ew ew kê me hene. Dîsa Derfete û derfetana giş hene. Tabî MR heye, tomografî kîja îcab bike êdî ev ya bijîşk qerar didin. Tamam. Anjiyo jî ji muna damara tê çêkirin. Ew jî damar tê ew kê wî ji muna damara nîşan de. Ew jî tahlîlkî ji muna damarê. Ew jî radyolojîk tahlîlkî ye. Anjiyografî em dibêjin. Wana tev gora îhtiyacê tê çêkirin. Tamam. Gora wî jî teşhîs tê datînin. Gora wî jî me kaskî berê got 5 nexweşîna me hene ka kîja ye eceba. Em ew kê xwe teşhîsa xwe wextê deynin. Gora ew me ew kir navê wan me danî îca em dest tedawiyê dikin. Tewsiyeya xwe ji wan re dibêjin û kontrola wan ji wan dibêjin. Gele hem tedawiyê hem tewsiye hem jî kontrola xwe gele ew nekin. Mamoste heta destê we tê hûn emeliyetê direvin yanî çawa ez bêjim yanî heya ne hewce be hûn nakin. Cerrahî en son. Belê yê herî dawî cerrahî. En dawî yê cerrahî ye. Cerrahî em naxwazin Çunke wextê ku cerrahî bibe rîska wî jî pir heye. Wan rîska gele meriv bide ber çavê xwe. Em di tenduristiyê de dibêjin kar û zarar. Gele baş ew bikin. Zarar wî eger ji kara wî fazla be zarara wî zêdetir be em naxwazin. Ama feyda wî hebe neçar mane. Neçar mane. Mecbur. Kêr nay. Kaskî berê min got yanî carna em bypassê ew nakin ama êdî tê sonê hatiye endama êdî pir xerab bûye em dibêjin gere çêbe qerar didin cerrah qerar didin. Mamoste gava damar dixitimin heyce. Belê belê. Werda hûn çi dikin kêjan rê û rêbaza? Bi anjiyografî em dibêjin radyolojî. Belê. Bi wî nava damara yek îlaçkî didine nava damar damar tê dîtin. Belê. Damar vekiriye. Kuderê da xitimiye, xitimandin heye. Ondan sonra em dibêjin teknîka ku cihaz hene biyomedikal teknolojî pir zêde gelek zêde zêde bûye. Ew cihaz weka kafesê em dixin cihê xitimandin çêbûye paqij dikin û weka kafesê ye. Ew jî li wir dimîne. Weka şemsiyê. Belê ew jê re çi dibêjin mamoste stent. Stent. Belê ha. Ew jî bira mamost ew kê me temaşevanê me bira zanibin Li ser wan hinkî îlaç hene, nayêne ku li wira xitmandin çêke ew trombus were çêbe. Wî jî ew dike hinkî îlaçlî. Îlaçlî û îlaçsiz dibêjin. Bi derman û bê derman. Ê bi derman nayêne li wira pixtî çêbe. Tiqaç çêbe yanî ji bona wî dibêjin. Ji bona wî mesela carna diçin ji bona dibêjin kîja dixwazî ê baş e tabî ji bona îlaç ji bona xitmandin çênebe. Tabî gora wî ew ew kê wan metreyê wan ew kê wan tev Gele ew cerah qerarê wî bide. Hûn dihesibînin gorî wî. Ew hevalê me tev ji wan re dibêjin, ji nexweşê xwe re dibêjin wextê ku tê pirskirina ew kê, ji wan re dibêjin gora wî degişkirina wî ew kê dikin ya. Mamosta ew stand ku ew hûn çend yanî ew êdî mayînde ew re mayînde dimîne yan jî hûn diguherînin sal bi sal yanî ew çend sal e hewce li wir. Hinkî ew kê wan zêde ye mesafe wan hinkî jî kêm in. Carna tê dîta xitmandin, gelek were derxistin. Müdahale tê dikirin. Belê. Başka ew kê me hene tahlîla me mesela me xweyn behsa xweyn dikir. Biborin biborin. Biborin. Xweyn xweyn kir. Mamosta sê deqî me maye kerem kir. Sê çar deqî. Xweyn jî tu wextê herî em pêşî ji xwe xweyn jî digirin. Yani li wir de eşkere dibe nexweşî. Ew jî ji me re pir îşaretê dide ji me re hinkî ew nîşana nîşana dide ew jî pir muhîm e. Gele wî jî meriv dîqat bikin. Yanî em wan jî teva digirin û teva dinihêrin gora wî jî em teşhîsa xwe danin, tedawiya xwe, riya xwe ew dikin û gora wî jî ji nexweşê xwe re jî nojdarî nojdarî dikin. Eyne tedawiya wî ya tişê ji wan ew dikin. Mamoste em gotinê wey dawî hildin hem îro rojiyê jî ku rojî dikin hem wekî dinê jî yanî pêşniyarê we çi ye ji bo tenduristiya dil em gotinê wey dawî jî bigirin. Kerem ke. Tabii me got yanî rojî feyda wî me behs kir êdî yanî ji xwe zêdebûna kolesterola baş me got zêde dike ê xerab dixîne vana me teva ew kir zextê dixîne ew jî ji me re pir feyda wî heye. Em dibêjin ku Rêxistina Tenduristiya Cîhanê de teqdîm dike ku nexweşiyan dil û damarê wan dikarin bê pêşgirin. Dem dikarin pêş bigirin. Pêşiyan bigirin. Belê. Aynen. Em ji bûna kî em gere fizîkî ew kê xwe zêde bikin. Tevger nav jiyana me de zêde be. Zêde be. Aktîvîteyê me zêde be. Nexweşîna xwe em xwarina xwe dîqat bikin. Belê. Xwarina saxliqlî em gere bixwin. Û bikarin tûtûn û alkol Dûr kevin. Dûr kevin. Stresê dûr kevin. Em ji wan vana dixwazin. Ji xwe eger genetîk hebe wala ew jî emrê Xwedê ye. Nikarin fazla em fazla tişkî bikin. Mamoste em teknolojî gelek pêş ve çi ez bawerim yê wî re jî çareserîkî bibînin. Em gelek spas dikin ji bo hatina we mamoste mala we ava. Saeta we xweş we agahiyê gelek taybet û girîng jî dan. Ez hêvîdar im û bînerê me jî gelek feyde dine ber van agahiya. İnşallah. Peyvanê me îro akademîsyen Profesor Doktor Veysî Akpolat mamoste spasdar im ji ber hatina te. Mala we ava. We vî firsatê daye me. Xwedê xêra we jî qebûl bike. Ê we jî inşallah. Va xêreke mezin em wisa jî bêjin. İnşallah rojiya wan jî ez mübarek dikim vî roje mübarek rojê azîz. Xwedê tenduristî bide hemû nexweş em wisa bêjin. Amîn amîn amîn. Herî baş ew e. Ê nexweşxaneyê dane. Belê belê. Ji wan re jî şîfa. Ona hêviya duayê ne ji mamoste. Hêviya duayê ne ji wan re jî. Xwedê em bêjin şifayê ji wan re bişîne. Amîn amîn. Û stranbêjê me Muhammed Ridvan Axa dest û dilê we, deng û dilê we sax be, mala we ava, saeta we xweş. Muzîkjenê me Alî Ekber Ergün, Sayim Erten mala we ava, dest û dilê we sax be, hûn her hebin. Belê bînerên ezîz mixabin em îro jî hatine dawiya bernama xwe heya hefta dinê bibînin di nav xêr û xweşî bibînin di nav aramî û tenduristiyê de bibînin di nav jiyaneke bi kurdî de. Xatirê we dem baş. Ez aşiqê çavê te me Ez aşiqê bejna te me Ez aşiqê seza te me Yarê tu zanî Ez aşiqê soza te me Yara delalî. Malvar kir yar çû zozana Şivan pez berda xozana Ez bûm kulîk li ser dara Yarê tu zanî Ez bûm kulîk li ser dara Yara delalî Ez aşiqê çavê te me Ez aşiqê bejna te me Ez aşiqê soza te me Yarê tu zanî Ez aşiqê soza te me Yara delalî. Yarê tu gul ez bulbulum Deşu çiyan te digerim Yarê tu gul ez bulbulum Deşu çiyan te digerim Ji bona te zimrim yarê Yarê tu zanî Ji bona te ez dimirim Yarê tu zanî Ez aşiqê çavê te me Ez aşiqê bejna te me Ez aşiqê soza te me Yarê tu zanî Ez aşiqê soza te me Yara delalî.